Di rojeke weke îro de sê leheng û pakrewanên pêşmergeyên roj ji nav me bar kirin û giyanê xwe kirine qurbanî di ber gelê Kurd û Kurdistanê de. Roja çardehê meha heştan 2016ê her yek jê pêşmergeyên roj Hebîb Qedrî Mihemed, Brahîm Hemze Ferho, Kamîran Hisên Salih di şerê rûbirûbûna çekdarên rêxistina DAIŞa terorîst de berevaniyê di ber xaka Kurdistanê de li bereya Xazir li Herêma Kurdistanê şehîd bûn. Hejmarek hevalên wan yên pêşmerge jî birîndar bûn. Şehîdê pêşmerge Kamîran Hisên Salih ji dayikbûyê Başûrê Kurdistanê ye, li zêdê xwe bajarê Dihokê di heman roja şehîdbûnê de bi xak hate spartin. Şehîd Îbrahîm Hemza Ferho sala 1994 an li taxa Meheta Kevin bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Di 2015 an de zewicî bû. Roja şehîd bû, keçek şeş mehî li pey xwe hişt, navê wê Amanda ye. Bi beşdariyek cemaweriya berfireh ji berpirsên hikûmî yên Herêma Kurdistanê û serkirde, kadir û endamên PDKS û partiyên ENKS, fermande û efser û hevalên xwe yên pêşmergeyên roj li goristana Şaxikê li Duhokê bi xak hat spartin. Hemza Ferho, bavê şehîdê pêşmerge Brahîm yek ji xebatkarên Kurd yên xwedî rol e di dibistana Barzanî de li bajarê Qamişlo. Bi vê boneyê kamîreya Rêbaz seredana wî kir wisa behsa şehadeta kurê xwe dike. Ez Hemza Ferho Brahîm, bavê şehîd Brahîm im. Weke îro ez sê sal derbas dibin ser şehadeta Brahîm. Û hevalê wî nakê. Ez xwîna wî nakê li Kurdistanê zimanê pîroz dikim. Û ev rêbaza hanekê wextê me hilbijartiye me zanîbû em ê xwînê jî bidin û em ê can jî bidin û em ê mal jî bidin. Û em ne poşman ser şehadeta Brahîm. Û em ne poşman in li ser vê rêbaza hanekê ku me hilbijart nava rêbazê di îtîmama de. Û wa birayê wî ya, ew birayê wî jî pêşmergeya wê berevaniyê di ber xak û xaka Kurdistanê de bike û em jî texsîriya danê nadin, nakin. Û careke dî jî ez pîroz dikim xwîna wî nake li tevayê Kurdistanê û li Serok Mesûd Berzanî û şehîd şehîdê rêbaza Berzanî ne. Şehîdê gelê xwe ne, şehîdê xaka xwe ne û bijî Kurd û bijî Kurdistan. Şehîd Hebîb Qedrî Mihemed ji dayikbûyê bajarê Amûdê ye û nişteciyê bajarê Qamişlo bû. Roja duwem ji şehîdbûnê li goristana Qedûrbek li Qamişlo bi beşdariyeke berfireh ji kurdperwer û lehengên bajêr û gund û bajarokên deverê ji Dêrikê ta bi Qamişlo bi xak hat spartin. Piştî merasîmeke oxirkirinê hêja, Ji cenazeya Şehîd Hebîb re ji aliyê heval û efserên wî yên pêşmerge û kadir û serkirdeyên PDKS û ENKS û cemawerekî berfireh ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê li dergehê Fêşabûr yê sînorî dema cenaze gihişte devera Xana Serê ya ser Dêrikê ve li wir û piraniya dever û bajarokên din ta bigihêje Qamişlo cemawerekî berfireh xwe amade kiribû pêşwaziya cenazeya kurê xwe yê şehîd bike bi merasîmeke hêja lê çekdarên PYD û asayîşên wê rêgirî li wî karwanî kirin. Û nehiştin cenaze derbas bibe. Piştî demekê ji wê kiryara kirêt, gule bi ser xelkê de berdan da ku wan belav bikin. Lê armanca wan neçû serî û şerekî devkî navbera wan û beşdarên merasîma Şehîd Hebîb de rû da. Di encamê de hejmarek serkirdeyên Kurd û çalakvan revandin û girtin. Piştre cenaze di rêyeke din re derbas bû berê xwe da Qamişlo. Li hemî bajar û bajarokên li ser riya Qamişlo heman pêşwazî lê hat kirin. Heman kiryara çekdarên PYD'ê hat kirin ta ku gihişta Qamişlo li pêş goristana Qedûrbek jî dîsan PYD'ê rêgirî kir û nehişt xelk bi azadî û asanî xatiran ji şehîdê xwe bixwaze bi xak bispêre. Li wir jî hejmarek serkirdeyên PDKS û ENKS çalakvan jî bi zora çekan revandin. Hêzên Pêşmergeyên Kurdistana Sûriyê ango Leşkerê Roj ser bi ENKS'ê ve ye. Ji destpêka damezrandinê ve sala 2012 an bi dehan şehîd û birîndar di ber parastina xaka Kurdistanê û gelê Kurd de bi merdî dane. Destanên dîrokî di şerê rûbirûbûna rêxistina DAIŞ'a terorîst de û dijminê Kurdistanê tomar kirine.